Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana di vê sohbeta xwe de ez dixwazim ji we re behsa qewmê Semûd bikim. Xwedê Ezze ve Celle gelek nîmet dabûne qewmê Semûd. Xwedê Ezze ve Celle memleketê wa şînayî çêkiribû, kanî tê de çêkiribûn, însanê wê di refahê de bûn, di xweşiyê de bûn, di bollixiyê de bûn. Qîma xwe bi normal xaniya netanîn, diçûn di çiya de xanî çêdikirin, di wa dera de yaşamîş dibûn. Digot normal xanî têra emrê me nakin û ne saxlem in, em ê di çiya de ji xwe re xaniya çêkin de omurluk bin û saxlem bin. Vêje va însana Xwedê Ezze we Celle ewqa nîmet li wa kiribû, îbadet ji Xwedê re nedikirin, îbadet ji pût û senema re dikirin. Vêje Xwedê Ezze we Celle ji wa re pêxemberek şiyand. Navê wî Salih pêxember bû. Ew jî ji torinê Nebî Nûh e. Vêje hate ba wa tabî ji wa bû, Goya qewmê min, go îbadetê ji Xwedê re bikin. Ji xeynî Xwedê îlahê we tune ne, bêjin bê la îlahe îllallah, bê ji Xwedê pêştir ti îlah tinin, dev ji va pût û senema berdin, ev pût û senem nikarin feydê bidine we, nikarin zererê bidine we, hûn bi destê xwe va pûta çêdikin. Ji ber wilo îstîxfarê bikin, tobe bikin, da Xwedê Ezze we Celle we ef û mexfîret bike, Xwedê Ezze we Celle ezab û bela bi ser we de neşêne, dev ji vî ehlaqî berdin. Vêca tabî ew însan ji rê derketibûn, însanê ku ji rê derkeve zimanê wî dirêj e, Zimanê wî ne xweş e. Divê gotine Salih pêxember, goya û gomet go qey wê zilamekî mezin ji te derkevê. Te hatiye dawa pêxembertiyê dikê. Kesinlikle em îmanê bi te nayênin. Em baweriyê bi te nayênin û em dev ji pûtê xwe jî naberdin. Em ê çawa dev ji pûtê xwe berdin, bav û kalê me ji va pûta re îbadet dikir. Vêje Salih pêxember çiqa wa dawetî îslamê kir ew însan ji riya xwe nevegeriyan. Vêje di bêtsonê de ji Hezretî Salih re gotin, Goya Salih heke tu pêxemberekî ji dil î, tu gerçek î, gereke tu mucîzekê ji me re bênî. Çunku pêxemberê beriya te mucîze anîne. Eger tu mucîzekê bênî em ê wî çaxî îmanê bi te ênin. Vêje dibê Salih pêxember dua kir, got ya Rabbî, got qewmê min ser dalaletê ye, qewmê min ser xerabiyê ye, ya Rabbî mucîzekê bide min, got bi wê mucîzê qewmê min îmanê bênê. Vêje Xwedê Ezze we Celle got bere li ciyê eyda xwe dibê wilo cîkek hebû, meydanek hebû carê li wê dirê eydê xwe dikirin, kêf û şahî dikirin, Xwedê Ezze we Celle got bere tev li wê dê top bibin, ez ê mucîzekê dime te. Dibê tev li wê derê top bûn, dibê di wê meydanê de tehteke wilo mezin hebû. Wêje dibê Xwedê Ezze we Celle gote Salih pêxember got ez ê ji nava vê tehtê devekê ji te re derxim. Ew deve wê mucîze bê. Lê belê ji qewmê xwe re bêje, Saqin bere destê xwe nedine wê deveyê û wê deveyê jî negurênin, zererê nedine deveyê. Eger zererê bidine deveyê, wê Xwedê Ezze we Celle belayê bi ser wa de şênê. Bêje Salih pêxember ji wa re got, Go meyzênin, go wê Xwedê Ezze we Celle ji nava vê tehtê wê devekê derxê. Lê belê gerek e hûn du tişta nekin. Ya pêşî gerek e hûn kesinlikle destê xwe nedine devehê. Ya diduwa jî gerek e hûn wê negurênin û ev deve wextê ku derket wê çê ser kaniyê we heta êvarî wê avê vexwê, wê roja ku deve avê vexwê hûn avê ji wa kaniya navexwin. Heywanê we naçine ser wa kaniya û roja dî jî dora we. Yanî rojek ji devihê re, rojek jî ji we re. Vêce dibê meyzandin ku di nava wê tehtê de nalînek çêbû. Çawa pîrek wextê dikevine ber doximê de aciyê çekmîş dikin nalenalê dikin, Dibê sankî ew teht jî, ew qaya jî dibê sankî doxûm dikir. Vêca dibê piştî wilo nalîna, dibê ew teht wilo qelişî û ji nava wê devehek derket. Tabî ji bo ku mucîze bû, ew deve ne weke va devehê dî bû. Gir bû, mezin bû, vêca wextê heywana çav li wê devehê dikir, ditirsiyan, xwe jê dûr dikirin. Vêca dibê pîreka meyzan ku qêlê wêna tijî şîr e. Helbûkî Salih ji wan re gotibû çi? Gotibû destê xwe gerek e û nedine devehê. Dibê hemika çû qovê xwe anîn û beroşê xwe anîn û hema ew deve dotin. Dibê çiqas didotin şîrê wê xilas nedibû. Yanî wî me miletî tevî dihat dot û ew şîr xilas nedibû, lê belê wextê deve jî çû ser avê, dibê av divexwar devê xwe ji avê dernedixist, dibê heta kanî zûwa dibû. Vêca dibê got roja wê xilas dibû ji xwe re li wê de dimexelt, got bû roja dî, dîse çû çi dikir ava wa tev divexwar. Ê tabî wextê însan tişta ji Xwedê bixwazê, Xwedê Eze we Celle îlla wê wa îmtîhan kê. Ji wa re av onemlî bû, ji bo ku erdê wa vêrimlî bû, av qullanmîş dikirin, heywanê wa hebûn, ê ew deve ji wa re bû weke belayê. Çima? Çunku ava wa rojekê qurutmîş dikir, roja dî hênû av ji wa re bû. Vêje dibê. Niyeta xwe xera kirin, got wela gerek em vê devê bigurênin. Em vê devê bikujin, ev deve li me bûye bela. Dibê wextê ku hate guhê Salih pêxember, hat gote wa got meyzêne, got deve deveha Xwedê ye, got qarişî deveha Xwedê nebin. Eger hûn qarişî deveha Xwedê bin wê Xwedê bela û musîbeta ji we re şênê. Min di serî de jî ji we re got, saqin destê xwe nedinê de. Vêca dibê hinek eware örgütlemîş kirin, dibê ney heb însan bûn, dibê vana çi kir, çû deve gurandin. Wextê ku deve gurandin, va însanê dî jî çi kir, çû ji goştê wê jî ji xwe re birin. Vêca dibê wextê ku deve gurandin, dibê hatin gotine Salih ku wele hineka deve gurandiya, Dibê yaw te gotibû wê ezabê em tirsin ka çarekê ji me re bîne. Salih pêxember got ku eger em çêlîkayê bigirin, çêlîka deveyê jî hebû, got eger em çêlîkayê bigirin belkî Xwedê Ezzewecelle ezab ji me re neşênê. Lê got çêlîk herê wî çaxî wê belake mezin ê serê we. Bije dibê hatin, dibê çêlîkê wextê çav diya xwe kir. Govaya diya wê guran dina dibê reviya. Dibê vana da dûv çêlîkê, dibê çêlîk çû serê tepekî, dibê vana jî wextê ku bi hewa ketine tepe, dibê sankî Xwedê Eze we Celle ew tepe hilda hewayê, yanî dikir û nedikirin nedigihane wê çêlîkê. Dibê Salih pêxember hat, wextê çêlîkê çav Salih pêxember kir, dibê sê cara oriya. Nalîn kir sê cara û dibê nava çiya vebû û dibê ew çêlîk ketiye de û winda bû çi û. Vêca Salih pêxember got wela ezabê Xwedê li ser we kesin bû, îro çarşembe wê sibey rûyê we zer bê û roja dî wê rûyê we sor bê û roja dî wê rûyê we reş bê û roja dî jî hûn ê çine helakê. Yanî got roja îro çarşembe got sibey hûn ê zer bin û roja înê hûn ê sor bin û roja sebtê jî hûn ê reş bin wê roja lehdê jî Xwedê Ezzewecelle we bê helakê. Vêca dibê bû roja dî heqeten qewmê Semûd dibê wilo weke ku zerikî bibin hemi zer bûn. Dibû bû roja înê dibê hemi sor bûn. Dibê bû roja sebtê hemû lo reş bûn, fêm kirin ku wê ezab ê, tabî Xwedê Eze we Celle Salih pêxember û ê ku îman pê anîbûn dibê 4000 însan bûn, Xwedê Eze we Celle wa ji wî memleketî derxist û roja lehdê dibê Xwedê Eze we Celle zelzelekek li wa ra kir û Cebraîl aleyhîsselam qîrek da, dibê bi wê qîrê hemi ser çokê xwe man û hemi yoq bûn, helak bûn û çûn. Bêje Xwedê Eze we Celle Salih û ê ku îman anîne ewana xilas kirin. Divê Salih pêxember piştî wê olayê 20 sala dî jî yaşamîş bû, dûv re hate Mekkehê û li Mekkehê wefat kiriye. Hinek dibêjin dibê emrê wî 58 sal bû, hinek jê jî dibê wî çaxê emrê wî 200 sal bû. Vêce gelê misilmana Xwedê Ezze we Celle daîma însana îmtîhan dike. Xwedê Ezze we Celle pêxembera dişênê da însan riya heq nas bikin, riya dogrî nas bikin, xwe şaş nekin, fahş nebin, ji rê der nekevin. Xwedê Ezze we Celle wa pêxembera dişênê ji bo ku însan bi wana hîdayet bibin û însan bi wana riya xwe nas bikin. Xwedê Ezze we Celle Hezretî Adem îlk pêxember olarak şiyandiye û piştî wî 124,000 pêxember heta pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem îlkê pêxembera Hezretî Adem e û son pêxember jî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e. Xwedê Ezze we Celle 124,000 pêxember şiyandine, di vana de jî 25 heb ji wana navê wa di Qur'anê de derbas dibe. Xwedê Ezze we Celle ji heyata wa hinek kesît ji me re anlatmîş kirine. Mesela weke Hezretî Salih ew jî di sûretê Hûd ayeta 61ê de ev tiştê ku vêga me anlatmîş kirin, Xwedê Ezze we Celle di wir de behs dike, di Araf sûresî de behs dike, ondan sonra ve şemsî ve duhaha di wir de jî Xwedê Ezze we Celle behsa Hezretî Salih dike, dibê Xwedê Ezze we Celle ev pêxember ji wa re şiyan, ema wa însana xwe mezin dît, wa însana ji riya xerab, ji riya pîs nevegeriyan, Xwedê Ezze we Celle welewkî mucîze jî ji wa re şiyand, yanî devek ji nava tehtekê derxist. Û ew heywan jî dibê wextê derket jî avis bû, dibê çêlîk jî jê re çêbû. Yanî ne ku devek kedî çû serê, ne ku ew bû, welewkî bi çavê xwe ew mucîze dîtin, ema dîse jî îman nedît neanîn. Çima? Çunku Xwedê Ezze we Celle dibê qelbê wa muhurkiriye, çavê wa kor e, guhê wa ker e, heqîqetê nedibînin û nedibihîzin û qelbê wa jî heqîqetê nabînê. Îce xwezî bû însanî ku ji wa mesela îbretê bigirê. Yanî Xwedê Ezze we Celle çima ev heyata va însana ji me re anlatmîş kiriye, heyata wa qewma ji me re anlatmîş kiriye? Xwedê Ezze we Celle dibê da ji we re bibe îbret. Yanî Xwedê Ezze we Celle heyata va pêxembera ji me re zikir dike, îbreten li ûlîl elbab. Xwedê Ezze we Celle dibê ji însanê aqilî re, ê ku aqilê we heye, hişê we heye, fêhmê we heye, ji heqîqetê fêhm dike, ji bo ku ji wa îbretê bigire. Yanî wextê ku li pêşiyayekî weya beriyayekî meselek çêbûbê, yek jî li wê meselê meyzenê, da nekevê xeletiyê de, da şaş nebê. Vêce Xwedê Ezze we Celle en son pêxember Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji me re şiyandiye, wî pêxemberî jî ji me re mucîze kaniye ku Qur'an e. Xwedê Ezze we Celle ev Qur'ana Kerîm ji me re şiyandiye da însanê musulman bi vê Qur'anê riya xwe nas bikin. Yani riya xwe nas bikin. Xwedê Ezze we Celle dibê da însan ji tarîtiya derkeve bal nûrê ve. Yani nûr çi ye? Heqîqet e. Ema xerabî gelek in, însan wextê ku biya kitaba xwe bike, biya pêxemberê xwe bike, ew însan wê heqîqetê bînê û wê li gora wilo heyateke xweş, heyateke musteqîm wê yaşemîşkê. Vêce Xwedê Ezze we Celle me ji wa însanê ku çûne dalaletê me ji wa dûr bike. Xwedê Ezze we Celle berê me bide riya rastiyê, riya heqiyê. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Ezze we Celle me û dê bavê me û zarokê me û aqrebayê me û ehlê me teva efû û mexfîret bike. Xwedê ciyê me tev de bixe cennet. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.